Hemd ji Xaliqê temamê kaînatê Rabbul Alemîn re be. Bêhijmar selat û selam li ser Muhammed Mustafa Resûlê Xuda bin. Gelî xwişk û birayê misilman, malûmê we tevayê ev dinya hanê cê îmtîhanê ye. Yanî kes ebedî li dinyayê namîne. Eger ku yek wê ebedî li dinyayê maba, dibe eger ku yek ebedî li dinyayê bima wê Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bima. Yanî 124000 pêxember hatin li dinyayê, teva riya heq nîşanî îbada dayê û wefat kirine. Di sonê de çawa ku ayeta Qur'ana Kerîm dibêje, Çi tiştê xwedîn zîrûh heye ille wê şerbeta mirinê wê vexwe, em her kes li benda wextê xwe ne. Yanî gelê xwişk û birayê misilman di dinyayê çiqa em zengîn bibin û malê me çê bibi jî ew malê me bi me re nakeve qebra me îlla ku berî xwe me di reya xêrê de xerc kiribe, Me pê îşê misilmana rast kiribe ew ê bibe emelê salih û têkeve qebra me. Çiqa mesela em ji nesebek mezin bin em ê bên diyelim kî malbata me malbati qenc û baş e, çaxa ku emelê me tune be ew neseba me di qebrê de fêdê nadi me. Çawa ku mesela Hezretî Nûh ala nebîna we aleyhî efdelus-selatî we-selam, Pîreka wî li ser kufrê çû, lawî wî li ser kufrê çû welew go bavî wî pêxember bû jî. Çawa mesela Pêxember eleyhîsselatu weselam apî wî Ebû Leheb sûretê Qur'ana Kerîm di heqî wî de nazil bû yanî biraziyê wî pêxember en efdelê kaînatê go Xwedayê Teala dinya ji bo xatirî wî xuliqandiye. Car di Pêxember aleyhîsselatu weselam tu menfîet neda wî. Ji ber wê yekê gelî xwişk û birayê misilman ev dinya hanê cihê îmtîhanê ye. Nexwe çiqwa em zengîn bin ew zengîniya me bi me re nakeve qebrê û ew malê me bi me re nayê axîretê eger ku em di rêya xêrê de xerc nekin. Çiqwa em xwedî neseb bin ji malbatik esilî bin jî Goçaxak şixsê me çawa dibe ew însanê go emelî wî wî gêrî bixe neseba wî wî pêş naxe. Yanî emelî wî tune be neseba wî tu fêdê nadê. Çiqa ehl û zarokê me hebin gelê xwişk û birayê misilman kes bi me re nakeve mezelê me û tu fêdê nade me îlla go ewladê salih bin çawa pêxember aleyhîsselatu weselam Dibe însan dimire her tişt jê qut dibe îlla sê tişt, yek ji wana dibe go ewladkî salih li pê xwe bihêle. Nabe sed ewladî li pê xwe bihêle ya deha. Go yek tenê salih be we ya çend salih bin ewanê salih tenê li pê mere deftera merey xêra didin dewam kirin. Rojekê wê ille sira me jî bê gelo xwişk û birayê misilman. Em ê ji vê dinyahanê herin bê xatirxwastin û bê te dî dibê veda bê go mersele em nizanin belkî son baqişa me be ew însanê ku em li wecihê wan dinerin belkî son ştexaliya me be şte rokik werê em ê jî ji vê dinyahanê em ê herin em ê herin kîrê gelê xwişk û birayê misilman em ê herin ser emelê xwe. Resûlê Xweda dibê însan dimire sê tişt pê re derin ser mezelê wî. Di du vedigerin yek dimîne. Dibê ehlê wî û mala wî û ehlê wî û malê wî û emelê wî dere pê re ser mezel. Yanî ehlê wî em ê bên yekî ku ehlê wî hebe, kufleta wî ya zilamê wê, zarokê wî, dê û bavê wî, aqrebayê wî. Malî wî eger go hebe mesele seferber dikin ji bo defna wî û ew tiştê go tê artiq eger go hebe û emelî wî gelê xwişk û birayê misilman. Mal vedigere dimîne ji warisa re. Ehl jî vedigerin. Bawer bikî gelê xwişk û birayê misilman carna em dibin şahid hinek ehlê me yî. Ji însanê xerîb deha bêtir zû ecele dikin dixwazin ku zû mezel xelas bibe û herin malê. Hingî wer ecele dikin kî berê însanê xerîb hîn li ser mezel in ew ehlê wî zû ecele ji wê dera deha bêtir derin. Ê pekî êk bi me re dimîni kî gelê xwişk û birayê misilman emelê me ye emelê salih. Ji ber wê yekê gelê xwişk û birayê misilman Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê çaxa ku însan dixin qebrê. Dibê însanê baş, însanê mumin, însanê qenc. Piştî ku dikeve qebrê û pêvtir dibê dû re lê dinere însankî wecihî wî xweş, bêhna wî xweş, wecihî wî pir xweşik tê selamê lê dike. Meyît jê dipirse dibê tu kî yî însanekî ku xêr di wecihê te re xuya ye û mizgîniya xêrê bi te re xuya ye. Dibê ez emelê te yî salih im. Tu însankî te di rêya xêrê de ecele dikir. Di rêya guneha de tu paş dima te nedikir. Ji ber wê yekê gelî xwişk û birayê misilman ji bo ku em nizanin em ê kengî ji vê dunyahanê herin, saqin rêya xêrê, rêya qenciyê, Rêya îbadet teexîr nekin tê de ecele bikin di rêya xêrê de. Çawa Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye ji dinya xwe re bişixulin her wekî hîç hûn namirin, ji axireta xwe re bişixulin her wekî hûn ê sibê bimirin, yanî mana wê di emrê axîretê de ecele bikin. Ê dibê ez ê heta qiyametê li ba te bim ji bo ku sebra te bi min bê yanî emelê wî dikeve şiklê însankî xweşik Bêhna miskê û hevaltiyê bi hev re dikin heta ku qiyamet rabe. Piştî rabûna qiyametê malûm e ew emelê wî dibi sebebê wî di ser pira selatê re derbas dike û dibi sebebê wî dixe cennetê. Heşa dibe însanê gunehkar, însanê fasiq, însanê kafir. Dibe çaxa ku wî dixin qebrê, ew tengasiya qebrê û ew Tarîtiya qebrê ne bes, dibê lê nerin ew ya lê nere heşa însankî wecihî wî pîs, bêhnik nexweş jê tê û tê. Dibê tu kî yî, dibê ez emelê te yî ne baş. Dibê te di rêya gunehkariyê û xerabiyê de te ecele dikir. Ema di rêya xêrê de te xwe paş dixist û te xwe dereng dihişt. Ji ber wê yekê dibê gunehê te pir bûn, xêrê te man li paş. Ez jî emelê te yê xerab im, ez ê bi te re bim heta roja qiyametê. Gelî xwişk û birayê misilman, Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê wê qebir ya bike bibe bexçakî ji bexçê cennetê ya wê bibe kortalik ji kortala cehennemê, nesteîzubîllah. Ji ber wê yekê gelî xwişk û birayê misilman, tiştê ku wê dû mirina me vegerina ê ku wê me re bimîne wiya lê ecele bikin û bikin. Êk vedigeriya kî bûn? Ehlê meala me û aqrebayê me bûn û malê me bû ê ku li pê me dima ê ku me pêşiya xwe neşandibû axîretê, ê ku dima kîja bû emelê salih e. Ji ber wê yekê ehlê mala xwe daîma rêya Xweda û Resûlê Xweda rê wan bidin û malê xwe jî di helalî de qezenc bikin û di helalî de di rêya xêrê de gerek em xerc bikin ji bo ku bibe emelê salih. Bi me re bimîne, ji ser tirba me venegere. Xwedayê Teala qebrik ji wan qebrê ku dibin bexçê cennetê bi nisîbê miriyê me we teva ke. Roja ku ev emanetê hanê me teslîm kir, Xweda bi nisîbê me jî ke. Bimînin di xêr û xweşiyê. Selam û mexfîret û bereketa Xweda li ser me we teva be.